Nakin tu ji bîr nabe şêrîn yare Şêrîn delale Dikim nakin tu ji bîr nabe şêrîn yare Şêrîn delale Bir û bir şev min xem tune de were yare Şîrîn delale de were yare. Evîna te ket dilê min ew ji bîr nabe Şêrînê yarê. Evîna te ket dilê min ew ji bîr nabe Şêrînê yarê. Bi pêl bi pêl direha xwîna min re dimeşe Şêrînê yarê Şêrîn delale Şêrînê yarê. Wey deng û hestê te sax be Îmad. Spas. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê em dibêjin we êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanekî me hunermend ji bajarê Evînê ji bajarê Qamişloka Rengîn û Evîn hunermend Îmad Selîm mêvanê me ye. Em bi xêr hatina te dikin Îmad. Hûn çawa in hûn baş in û rehet in? Baş in elhamdulillah baş in. Îmad ji xwe wek kesayet Îmad Selîm ez zanim jî yanî ji kevn de ez te nas dikim. Lê ema tu karibi tu xwe bidi nasîn ji bo gel Îmad Selîm kengî dest bi karê hunerê kiriye û heta gihîştî vê astê û ez bawer im jî ana maşallah hem tu li sazê jî dixe û hem jî tu azifê orgê yî û di aliyê ritm de jî tu endamekî koma Botanî sereke bû. Tu karibû xwe bide nasîn ji bo gel Îmad Selîm kengî dest bi karê hunerê kirî wê baş be. Bi rastî mamosta Danîş em spasiya we dikin ser vê hatina me em hazir in ev şanoya ne. Ez zaro bûm min li mosîqa dixist yanî. Eyma tu karibi hebikî nêzîkî maykê bi baş e? Alo. Eywa. Ez zaro bûm min li min li muzîkê dixist yanî kêfa min ji karê muzîkê re dihat. Min stran çêdikirin, lehn çêdikirin. Tabî û gote got jî yanî em di koma de bûn. Belê. Em girêdayî muzîkê ve bûn. Xwedê heta roja îro jî Em heş hunerê dikin yanî bi lê dixînin. Yanî te bêtirî xwe yanî wek piştgirtiya te ji di aliyê hunerê de yanî. Yanî te moralê xwe ji ku de girt Îmad? Xwedê moralê xwe min ji moralê xwe ji îqayê girt. Li derbekê dixist. Ez di koma Botan de bûm, ez zaro bûm. Belê. Yanî. Ew kîja sal bû? Ez bawer im. Walla ez dibêjim 96 7 wan de. 96 wan de rabû. Belê. Ez zaro bûm lê îqa dixist û me mutabaa kir, mutabaa kir em giyan vê astê. Tamam. Ji xwe Îmad bername hunerî ye. Bêtirî xwe hem nîqaş û hem bêtirî xwe jî stran. Yanî wek gel, milet û endamê bernameyê bi xwe jî dixwazin kesayetên mêvanê me dixwazin li strana guhdar bikin. Strana dirêzê tu kîjanê te çi hazir kiriye? Xwedê min strana çavreşê te selam dibe min bêjim. Kerem kir. Ya. Dehşet ez helan bim dora deniz geran Gelo sozê evîn li gel şevê birîn Gelo sozê evîn li gel şevê birîn Li gel şevê birîn. Weke zinê li min me kek wan awrad min dikuje Weke zinê li min me kek wan awrad min dikuje Ez Ferhadim şêrîne êdî were yara min Ez Ferhadim şêrîne êdî were yara min Êdî were yara min Çavreşê dest helan min dora deniz beran Gelo sozê evîn dilge şilvê birîn Dilge şilvê birîn Dilge şilvê birîn. Ev deng û hestê te sax be. Îmad ev stran awaz û helbest. Yê min e vana. Û helbest jî eynê? Ew jî nefsa jî. Yanî berhemê te tu zanibe berhemê te çiqas hene yan na? Xwedê stranê min zehf hene yanî min giş elhanê min in kelîmatê min in ez wa çê dikim. Te tomar kirine tiştek te te. Nîzamî min danexistine bes min yanî wilo bi şeklekî mozîkê min daxistî ser fêsboka xwe min strayê bes ne bi şe rengekî wilo tecîlatê nîzamî. Hejmarê berhemê te heta kija Yanî hejmarê wana teqrîba dora 30-40 stranê me hene. Maşallah. Her bijî. Ji xwe Îmad me got jî me di axaftinê xwe digot me got Îmad Selîm jî endamekî sereke endamê Koma Botan bû. Rast. Di wê demê de dikare hebkî behsa kar xebatê xwe nî di hundirê Koma Botan de bike. Yan kar xebatê te we çawa kar dikir? Hefteyê çend cara di dema desthilatdariyê de mîna te dît em hemî jî di wê rojevê de me jiyan dikir. Dema ku rejîm wilo astengî ji me re çêdikirin me karê xwe jî berdewam dikir. Îcar tu karib wek tu bi xwe tu karib behsa wa roja bike. Bi xwedê ew rojên han rojên gelekî xweş bûn yanî em diçûn komê koma botan em dihesiyan û em ji xwe re dirin yanî yanî rehlakê ew wilo yanî tiştekî gelekî baş bûn taban me hinekî zordarî jî dîtin Belê. di al û hikûmetê de astengî me dîtin bes baş bû yanî me bi roh mêlo jî karê xwe dikir em diçûn ser muzîka xwe ser karê xwe em disekinîn. Wê demê we karê xwe ji bo çi yanî provatê ku dihat kirin? Ji bona Eyda Newrozê bû, ji bona xwe ji bo yekê Adarê ew Eyda Newrozê ev minasebatê ê ku çê dibûn ê hevala em Wext kar xebatê xwe me kar û xebatê xwe dikirin. Temam. Tu çawa dibînî tu bername hebkî wila ez dibînim te heyecanlî yî. Xwedê ev ewel car ev ewel car ez. Cara yekem tu tevlî bernameyê. Erê rast e ev ewel car yanî zîn. Yanî wek ragihandin ser televîzyona û radyo wana tu carî. Na na tu carî zirneketime ev ewel car e. Ev jî jê lêpirsînê yanî sebeb çi ye? Piçekî wilo melbûk im yanî. Wa yanî ji bo meselê baş e ama him cara yekem dîsa em te hemêz dikin ji xwe cê serbilindayiyê ku wek Îmad Selîm cara yekem tevlî bernama me dibe xemla hunerê. Stran te çi hazir kiriye? Em ê strana mifserê te sûnd dixwar ez ê bêjim. Kerem kir. Serê te sûnd dixwar. Ne carek ser. şar Min der dilê xwer digot Ji bîr nake tu car. Li min xweş dikir evîn Lez û hingê bê şêrîn Dawî derket derewîn Dawî derket derewîn Li min xweş dikir evîn Lez û hingê bê şêrîn Dawî derket derewîn Dawî derket derewîn. Zêşkê bikim gazina ji reşbûna xweş ya dilan Li ser çempa ya dilan Arê çempa wê bime Zêşkê bikim gazina ji reşbûna xweş ya dilan Li ser çempa ya dilan Tayê çenda wê bime. Hebe te her hebe Îmad. Deng û hestê te sax be. Îmad ana ji bo kar xebatê tenî hunerê te dît me di axaftinê xwe jî digot me got tu mamosteyî ye hem tu tu zaroka jî perwerde dike di aliyê solfêj de bêtirî xwe li ser kîja amûrê te perwerdê dide? Xwedê li ser tembûrê. Tu li ser tembûrê dide. Ana kar xebatê te çawa ye tu li ku derê kar dike? Baş ez li navenda Mihemed Şêxo kar dikim bi hevala re kar dikim. Xwedê karekî gelekî baş yanî gava ke ew kesê ku tên xwe perwerde dikin em wan dielimînin em jî kêfxweş dibin yanî bi perwerda wana. Yanî zarokê me yê Kurda, mezinê me yanî kêfxweş dibin bi wana. Bi rixmê vî tiştî jî hevalê me bi rastî bar alîkar in yanî. Pera ji wan nastînin. Yanî dixwazin îstîfadakê bikin li vî miletî, li vî gelî, li va zaroka bikin. Xizmeta xizmeta vî miletî dikin di alî hunerê de rast e berê wan wî. Wekî di koma de yan jî wek kesayet îmad yanî di vê derheqa ana de di meselê şahiya de yan jî em bêjin festîvalê ku heyî Newrozê ku ku çêdibin Di va salê dawî de tu derketî wek kesayet Îmad Selîm? Na, bi rastî ez derneketime, bes ku ji min bên xwestin ez ê alîkar bim, ez ê derkevim. Yanî tu di wî di wê mijarê de tu hazir î? Ez hazir im. Her bijî Îmad. Sax be. Tamam bername xweş der derbas dibe ya na? Na na xweş e, gelekî baş e. Tamam o. Soferê gelekî baş e tamam. Am hum mêvanê me rehet bin. Na na kêfxweş in. Nefsî û psîkolojî wana reheta xwe distînin. Na na reheta xwe distînin gelekî kêfxweş in. Strana di? Em ê strana ax û ji derdê evî dilî bêjin. Mişkela min stranê min giş e evînî ne mamoste. Ji xwe wela min ê jî ew pirs bikirina yanî ez bawer im yanî wek Îmad te dît me got endamê Koma Botan û bêtirê xwe Koma Botan û stranên netewî şoreşgerî distirê yan jî wilo moral zindî ne stran wilo zindî reh didin civakê. Lê ema dîsa mişkile tune wek kesayetê mêvanê me serbest e çi strana dibêje ti pirsgirêk cem me tune. Kerem kin. Axuş derdê evî dilî ne disekine û ne dihedide. Ez xew de bûm dil ba min bû çavên vebû tu ji min dûr bû. Ez xew de bûm dil ba min bû çavên vebû tu ji min dûr bû. Ez xew de bûm dil ba min bû çavên vebû tu ji min dûr bû. Axlo xwedan ma kesune miradame bicîbîne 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 Axî derdê evî dilî ne disekinê û ne dihedidê. Te her guhestê te sax be. Îmad dema got merd komê de bû. Wê demê çi eceb te stran nedigot? Ez karim meqte'eke stranê bêjim. Stranek gelekî xweş e a hevala me a ki şehîd ket. Hêvîdar? Na na hevala xwe hevala Mizgîn, hevala Îman. Erê. Erê hevala Mizgîn navê her kes bêjim Mizgîn e. Rast e. Ê kerem ki tê bêj bêj tamam. Ez karim meqte'ekê bêjim. Çi bikim li vê dinyayê Sebira min bê te nayê Raze kurê min raze Ji kervan rez ketme tayê Raze kurê min raze Ji kervan rez ketme tayê. Dijmin bavê te kuştin Can û cergên biriştin Keç û xort şewitandin Bi darê vekirin wêrandin Dijmin bavê te kuştin Can û cergên biriştin Keç û xort şewitandin Bi darvekirin wêrandin Çi bikim vê dinyayê Sebra min bê te nayê Raze kurê min raze Ji kervan rez ketim tayê. Te tam te tam 96 anîn bîra ne min zanîbû yanî strana Şehîd Hêvîdar em bejna xwe li beramberî hemû pakrewanên azadiyê bi rastî jî em ditewînin ji xwe keda wa ye yanî keda ev asta ku em gihiştênê ku îro. Em hemî jî li gel hev in wek ciwanên me, wek hunermendê me bi rastî keda şehîdayî. Îmad tu çawa tu ekîpa min î ew stirmana çawa dibîni? Dilê te yî? Na na gelekî baş bûn taz wela. Temam î yanî. Xwedê esfa wa super e. Kêfa min gelekî ji esfa war hat. Temam. Wê çaxê te dî me dîsa behsa koma botan kir. Te got tiştên wê demê xweş bûn. Ji xwe ana em di hundirê her tiştê me azad di aliyê hunerê de ne wilo yî. Yanî em serbest in. Saziyên me hatine avakirin em bêjin di aliyê mamoste em bêjin di aliyê qeydkirina strana hunergehên me jî hatine avakirin di hundirê şoreşa me de. Di wê dema me got ew astengiyê got we dikişand û îro ro me got di aliyê hunerê de em azad tu çawa dibîni? Ferq û cudahiya wê heyî tune yî? Ferq û cudahiya wê na yanî ez dibêjim niha gelekî baş yanî destpêka me gava ku me dest pê dikir wextê kevin ne wek niha yanî niha her tişt yanî hazir yanî tu çi dixwazi taban hevalê me texsîr nakin yanî rêxistina me partiya me her tiştî diwefirîne. Ne me beriya niha jî got yanî me got tiştên karekî gelekî baş heval dikin yanî ji bona milet ji bona. Yanî dikare bêje pêşketin heye di aliyê muzîkê de. Gelekî jî. Gelekî jî pêşketin heye. Tamam. Strana dirêzê de yanî milet dixwaze ha. Yanî em me got hemû stran in yanî bername ge. Şêrîn Buhara dila jor bêjin. Şêrîn buhara dilan Werem herim nav gulan Şêrîn buhara dilan Werem herim nav gulan Destê hevdûye bigire Bikin kêf û seyranan Bikin kêf û seyranan Destê hevdûye bigire Bikin kêf û seyranan Bikin kêf û seyranan. Şêrîna min hişte dikim ji dil û can delalê Şêrîna min hişte dikim ji dil û can delalê Guh mede vane yara xêr nexwazin şîrînê xêr nexwazin delalê Guh mede vane yara xêr nexwazin şîrînê xêr nexwazin delalê. Heta sax bim vê dunyê ez bîr nakim şêrînê Heta sax bim vê dunyê ez bîr nakim şêrînê Di nava dilê xwe de ez ê te bêlorînim Ez ê te bêlorînim Di nava dilê xwe de ez ê te bêlorînim Ez ê te bêlorînim. Wey deng û hestê te sax be. Ev ji stranekê ev ji xweş e. Ev ji gotin û awazê te yan jî helbest. Helbest û gotin û awaz giş tevî min. Yanî wek rewşenbîr, te dît rewşenbîrê me pir in. Te hinek helbest Xwedê bi rastî te mamoste. te awaz zanê yanî ji ê kesayetên me nî rewşenbîrê go Na go di hundirê welat de. Xwedê heta niha min hîn yanî şe'r ji wan Yanî tu di warê de helbestê cî xurt e maşallah tu Rast e. Saet xweş e mamoste. Saet xweş e. Ana di hundirê şoreşê de yan wek nerîna te wek hunermend yanî erkê me ya rola me em çi bikin te dît her kes. Êrîşî çanda me dike, êrîşî me dixwazin her tiştê me tune bike. Di wî warî de erkê hunermend wek kesayeta Îmad dixwaze yanî wek fikrê xwe bîne ser ziman. Nerînê xwe bîne ser ziman çawa mere gerek çawa bi çilo xebatê xwe. Xwedê ez dibêjim yanî gerekî miro ji dilekî paqij, ji dilekî rast, ji dilekî germ li karê xwe miqate bi yanî ev kesê ku didê vî tiştî ne yanî em ne vî tiştî re ne yanî bi rastî yanî hevalê me karekî baş dikin, xebatekî baş dikin yanî ji bona çand û hunerê be wele ji bona çi be. Belê. Em gelekî kêfxweş in yanî bes însanê ku gava li hemberî vî karê me disekine, li hemberî vî karê sekine em vî însanî îtîbar nakin ne hunermend û ne fenan yanî ev ne exlaqê hunerê ne exlaqê fenê yanî gerek bên wicûdê bêtir kêfa wa bê ne dijminaya yanî çi însanê dijminaya vî karî dike ew na nerîna bide tiştekî ji hunerê fêm nake. Belê. Wek Îmad di pêşerojê de yanî Di dema pêş de dixwaze çi karî bike? Xwedê çi karê bê ser milê me em ê bikin. Em em hazir in yanî çi karê bê ser milê me em ê bikin. Mazal em di Rojava de ne cî warê me yî welatê me yî çi ji me bên xwestin em ê di ber welatê xwe de bikin yanî em ne poşman in û em ne li xesarê ne. Yanî heta roja îro jî em di welatê xwe de ne û înşeallah em ê di welatê xwe de bimînin. Wê welatê me jî rizgar bibe, em ê çavên dijmin û neyara jî derxînin. Her bijî Îmad. Kerem ku ji bo stran te çi hazir kirî? Em ê strana a barê ki giran e te da ser vî milî mê bêjin. Ev stran jî kevn e vaya ji 2002 de min çêkiribû. Fars bavê Fîras gotî bes bi rengekî daweta gotî. Ne. Ji ez ê niha bi uslûbê xwe bêjim. Tamam. Barekî giran e te da ser vî milê. Derdek bi derman e te da bû vî dilê. Barekî giran e te da ser vî milê. Derdek bi derman e te da bû vî dilê. Bese qurban te wez kuştim bese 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 heyran bese. Ma çi zû te ji bîr kir ew rojên me yî berê Ka û kêf û hev dikê me bi hev re kir Te berê xwe daye xerîb û xurbeta Te weziştim ez mam tenê bese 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 heyran bese. Ew te her hebe Îmad. Ev jî bi rastî jî silav û rêzê me ji Faris bavê Fîras re hene. Stranekî gelekî xweş û uslûbê te jî xweş û ji xwe terzê bavê Fîras ew cuda yî yanî ew jî staylî wî xweş e bi rastî. Ez bawer im Îmad em digihên dawiya bername deh deqa mane. Wek Îmad Selîm banga te. Helwestê te yan jî tu dixwazi çi ji bo milet bêji em digihên dawiya bernamê. Gelek silav û rêzê me û hermeta me ji milet re heye û ji çi hevalê me yê hazir be silav û hermetê me ji wan re hene û em gelekî spasiya we dikin ser vî bernamecê we yê xweş û em dawe kirin em hatin hazir bûn. Spasiya xwe dibêjin. Û înşeallah demê pêş de wê serkeftin hîn bêtir bi me re çê bibe yanî karekî baş bikin. Û ez spasiya we gişa dikim. Tamam. Ji xwe Îmad me bi stranê dest pê kirî û em ê bi stranê bi dawî bikin lê em ê xatir ji milet bixwazin lê berî em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Bihemed Bihemed Ferîd spasî ji bo montac Baran spasî ji bo kontrol Hêzil hetanî bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn Îmad Selîm û Koma Xemla Hunerê bi hev re ne. Kerem kin. Barê min giran e, êşa min kûr e. Barê min giran e, êşa min kûr e. Çi qat gerim li dunyê bo min derman nema Ne dextorê Luqman ne tu kes nema Ne dextorê Luqman ne tu kes nema. Ez dil birînda mame li vê dunyê. Ez dil birînda mame li vê dunyê. Ne dost û heval ne jî Ne dost û heval ne.